Yeni mirovan min guhdar dinêre bêjim derdê xwehîro sê sal ên ez dibin destê Xesûya bêbexta dijîm Ez dibêjim û ez digerim vê kes guhdarî nake min bê wijdan e ew zalim e wek gura har li min dinêre çiyayên bilind binêrin dûman girtiye ser lê dilê xesûya min ji van çiyan jî tarîtir e Ez diber we digerim mîro min ji vê zulmê xelab bikin rêyek vekin ez derbastim ji vê jiyana talûtek Bextê wê mehûn alî bin min ji destê wê derxînin da ez jî bibînim rojek jiyanek azad û xweş